الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینەرێت هێژا و بەهاگران سڵاڤێت خودای مەزن و دلۆڤان سەرهەوە بن ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و خۆشی و بەرەکەت بن. ئەز بەختەوەرم کو بۆ جارا ئێکێ ئول خەلەکا ئێکێ ال بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری سڵاڤێت خودێ لسەر پێغەمبەری و خودێ تەعالاش هەڤاڵێت وی ڕازی بیتن ئەز بەختەوەرم کو بۆ جارا ئێکێ ال ماڵێت هەوەدا ات گەل هەوێن ڕێزدار دگەهینەف ئێک. هیڤیدارم ژ خوداێ مەزن و دلۆڤان ئەڤ بەرنامە ببیتە جێهێ ڕازیبوونا وی و هەمی لایەک مفای لێ وەرگرن و خودێ تەعالا بکەتە تەڕازیا مەدا و میزانا حەسەناتێت مەدا ان شاء اللە. بینەرێن ڕێزدار ژبەر چ ژبەر چ بەرنامێ هەڤاڵێت پێغەمبەری سڵاڤێت خودێ لسەر پێغەمبەری بن مە ئەڤ بەرنامە هەلبژارتیە ژبەر کو هەڤاڵێن پێغەمبەری سڵاڤێت خودێ لسەر پێغەمبەری بن باشترین و چێترینێ مرۆڤان بوون کو خودێ تەعالا ئەو هەلبژارتن بۆ هەڤاڵینیە ڕێزدارترین مرۆڤ و ڕێزدارترین پێغەمبەر ژ پێغەمبەرێن خودێ، خودێ تەعالا ژ هەمی سڵاڤێت خودێ لسەر هەمی پێغەمبەران بن، خودێ تەعالا ئەف ئەسحابە و ئەف هەڤاڵە هەلبژارتن بۆ پێغەمبەرێ خۆ دا هەڤاڵینیا وی بکەن، هەڤاڵینی بۆ چ؟ دا وانا گوه لێ بیتن ال پێغەمبەری عەلەیه الصلوة والسلام ئەو وەحیە کو خودێ تەعالا بۆ پێغەمبەری فڕێت کر، بەلێ ئەو قورئانە کو خودێ تەعالا بۆ پێغەمبەری هت هنارتە خارێ داوانا گوه ل پێغەمبەری بیتن و ئەو هەمی کار و کریارێت پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام چ ڕەفتارێت وی بن چ کریارێت وی بن چ ئاخفتنێت پێغەمبەری بن عەلەیهی سەڵات وەسەلام ئاخفتنێت خاص بن ئانکو ئاخفتنێت عام بن یەت گشتی بن ئان یەت تایبەت بن دا ئەو ڤەگوهێزن. ڕێزداران دا ئەو ئاخفتنێت پێغەمبەری علیە الصلوە و السلام بۆ مە ڤەگوهێزن چونکی هەندی ئاخفتنێت پێغەمبەری نە ئاخفتنێت پێغەمبەری ڕوهنکەرن ئانکو زێدەتر کەلام خودێ تەعالا و قورئانا قورئانا خودێ تەعالا کەلام رب العالمینی ئاخفتنێت پێغەمبەری و کریارێت وی زێدەتر بۆ مە ڕوهن دکەن یعنی دا ئەو وان تشتان بۆ مە ڤەگوێزن و دا ئەم باشتر بنچینە و شەنگستێ دینیت ئوسوڵێ دینی ئەم دا زێدەتر تێبگەهین و دا چێتر مە فەهمەکا دروست هەبیتن بۆ دینێ ئیسلامێ و قەواعدێ تەشریعێ زێدەتر تێبگەهین خودێ تەعالا تەوفیقا وان دا تەوفیقا سەحابیان دا کو ئەو کاری پوێ بکەن ئەوە کو ئەو فێر بووین پڕاستی بینەرێت ڕێزدار دەما کو ئەم تێین ژیانا سەحابیا بەحس دکەین، دەما کو ئەم تێین مەواقفێ توانا بەحس کەین بۆ هەوێن ڕێزدار دێ بینین کو ئێکش مەواقفێ توانایێت گرنگ ئەو بوو کو ئەو ئایەتەکێ فێر نەدبوون نەچونەت ئایەتەکا دیدە حەتا وانا عەمەل پێ نەکربایە خودێ تەعالا تەوفیقا وانا دا کو ئەو یەعنی عەمەلی پێ بکەن ئەو تشتێ کو ئەو پێ فێر بووین و پڕاستی ژی پڕاستی سەحابیەت پێغەمبەری علیە الصلوە و السلام هەڤاڵێت پێغەمبەری علیە الصلوە و السلام پڕاستی بۆ کریارێت باش بۆ عەمەلێت صالح ئەو قدوە بوون ئەو چاڤلێکەر بوون ئەو پێشەنگ بوون و پڕاستی ئەو پشتەڤانێت حەقیە بوون وانا بدرستاهی پشتا حەقیەت گرت و پشتا حەقیێ بەرنەدا بەلێ سەحابیەت پێغەمبەری علیە الصلوە و السلام گازیکەر و داعیەت یەت ڕاست و دروست ئەبوون، داعیەت باش بوون بۆ ڕێکا هیدایەتێ و بۆ ڕێکا ئیسڵاحێ و بۆ ڕێکا قەنجی خوازیێ. بحەق بڕاستی سەحابیەت پێغەمبەری علیە الصلوە و السلام کانوا خیر امە اخرجت للناس یامرون بالمعروف وینهون عن المنکر بەلێ سەحابیەت پێغەمبەری هەڤاڵێت پێغەمبەری علیە الصلوە و السلام وانە فێری خەلکیت کرد کا چەوا خەلک ئیمانێ بخودێ تەعالا بینن ئەرێ باشە ئیمانە بخودێ تەعالا یا چەوایە چەوا مرۆڤ ئیمانێ بخودێ بینیتن ئەرێ ئیمان بەس کریارن ئیمان بەس ئاخفتنە ئانژی کریارن. An jî çawa pêdiviyê mirov îmanê bi Xwedê Teala bînîtin. Heqîqeta îmana bi Xwedê Teala bi rast e û bi dirûst e. Yanî sehabiyet pêxemberî bûn ku wan xelk fêrî hindê kirî. Her sehabiyet pêxemberî bûn aleyhî selatu weselam wan em fêr kirîn ku çawa tewekkula me li ser Xwedê Teala bîtin, çawa piştevanê me û çawa em pişta xwe bi tenê bi Xwedê Teala germ bikeyn. Dema ku em dikevîne tengaviyekê de, dema ku em dikevîne nexweşiyekê de, dema ku wez'ê me teng dibîtin, em li wan haletan de bi tenê pişta xwe bi Xwedê Teala germ bikeyn. Bi tenê li wan wexta hewara xwe dibeyne dev Xwedê Teala û kesê dîtir piştevanê me nîne. Em dê van dersa hemiya el sehabiya dê fêr bîn heke Xwedê Teala hez ketin û heker hîn el bernamê dibêt gel me bin. Belê her sehabiyet pêxemberî bûn eleyhî selatû weselam wana em fêr kirîn û xelk fêr kir ku ew çawa dilsoz bin, çawa wana îxlas hebîtin di dînî de û di kar û kiryara de. Her karekê bikevîte ber destê wan çawa îxlas, dilsozî û ew karê xwe bikin. Wextê tu dikeviye wezîfeyekî de û wextê mîhneyek dikevîte ber destê te, wezîfeyek dikevîte ber destê te, tu dibiye fermanberek li dam û dezgehekê mîrî çawa dilsoz bî. Sehabiya ev e hemî em fêr kirîn çunkî wana dizanî çunkî hîn bi xwe dizanin heker bê tu dilsozî nebîtin itkarî de bêguman şîna dilsoziyê dê gendelî peyda bîtin heker gendelî jî bû gendelî nav her miletekî de hebîtin hîn bi xwe dizanin wez'ê wî miletî dê nexweş bîtin û dadperwerî nabîtin û me'na jînê li nav wî miletî namînîtin. Çunkî wî wextî mirovê hejar û feqîr jiyan namînîtin û tebeqa kadîtir jî jiyana wan dê li qîmê bîtin. Sehabiyet pêxemberî, Silavet Xwedê li ser pêxemberî bin û Xwedê Teala li pêxemberî razî bîtin wana ev derûs û îbere û ev derse em van xir dersa înşaellah dê li medresa sehabiya li qutabxane û xandingeha hevalên pêxemberî silavet Xwedê li ser pêxemberî bin dê em fêr bîn. Belê bînerên rêzdar, eb rastî sehabiyet pêxemberî, hevalêt pêxemberî nimûnêt exlaqê ciwan bûn. Rewiştekê ciwan nimûnêt berz bûn, nimûnêt bilind bûn, el qîmê bûn bi rastî et exlaq û rewişt û toreyê ciwan de. Heker em seh keyne sehabiyet pêxemberî eleyhî selatu weselam, Tu yanî her layekê tu sehkeyê, çi li îbadata tu sehkeyê, îbadatê tuwana li qîmê bûn, sehke rewiştê rewiştê tuwana û toreyê tuwana, li muamelatê tuwana de, reftarê tuwana de ka ew çawa bûn, bi rastî li qîmê bûn, sehke adat û reftarê tuwa, yanî hemî tiştekî her layenekê tu seh dikeyê, ew nimûnê di berz bûn û nimûnê di bilind bûn bo rewişt û Torên ciwan. Xwedê Teala dilê sehabeyê Pêxemberî aleyhî selatu weselam paqij kir. Belê dilê wan paqij kir çi? Ji esabiyetê, teassuba qewmî, teassuba mezmûm, yanî mirovî heker teassubeka cahilî bo qewmiyetê hebî. Ne çunkî sehabeyê Pêxemberî silavê Xwedê li ser Pêxemberî bin, Pêxemberî ew li medresa medresa xwe û li xwendingeha xwe ew wisa fêr kiribûn û ew perwerde bûbûn li medresa pêxemberî ku ew heş welatê xwe bikin. Wana qewmê xwe heş qewmê xwe jî bikin. Belê pa sera qewmê xwe ji ber ku heş qewmê xwe dikin kerbêt wana ji qewmekê dîtir û ji welatekê dîtir nevebîtin. Çunkî sehkenê Eve Pêxember aleyhî selatû weselam dema ku li Mekkeyê tête derêxistin bêjtin ya Mekke wellahî innekî le ehebbul bîladî îlellahî we îleyye we lewla ehlukî exrecûnî ma xerectû Ya Mekke wellahî tu xoştivîtirîn welatî û nîştîmanî li dev min ez gelek gelek hez te dikem û eger ehlê te ez derneyxisba me heker xelkî ez derneyxisba me Xwedê ke me ez dernedikeftim. Îven li vê rê em fêrî vê çendê dibîn. Ku bisilman, mirovê bisilman gelek gelek heş welatê xwe diketin. Gelek heş qewmê xwe diketin. Viyana welat û nîştîmanê xwe divêtin. Belê pa teasub jî li heman dem nîne kerbê twî ji xelkekê dîtir navebîtin ji ber ku wî qewmiyeta xwe bivêtin. Belê bînerên rêzdar. Îven her kesek, her kesek heku çav li sehabiya biketin. Heker qudwê wî sehabî bin bi rastî dê ew serferaz bîtin. Dê ew ew mirov roja qiyametê dê bîte cîranê sehabiya û heşra wan heşra wî dê digel sehabiyayê te kirin. Çunkî Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjtin, Yuhşerun nasu me'a men eheb. Mirov heşkê biketin, tu heşkê bikey dê heşra te digel wî bîtin. Hema hel nûke sehke xwe. Erê heş kê dikey? Heş mirovê çak û qencîxwaz, heş mirovê bisulman dikey, heş sehabiyet pêxemberî dikey eleyhîsselatu wesselam, îden dê heşra te digel wana bîtin. Û bil'ekis jî eger mirov heş mirovekê xirab ketin an an mirovê dibêdîn biketin bi heman şêwe jî heşra mirovî dê digel wana bîtin. Îden bînerê rêzdar Xwedê Teala derheqa vane de Ewêd ku me gotî sehabiyêd Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam heker em heş wana bikeyn û heker em dîf rêka wana biçîn, heker em dîf rêbaza wana biçîn, heker em wana bo xwe bikeyne qudwe û çavlêker, em çavî li wana bikeyn, çavî li xelkekê dîtir nekeyn, çavî li şerq û xerba nekeyn, çavî li hevalên Pêxemberî bikeyn eleyhîsselatu wesselam. Wî wextî Pêxem Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêjîtin, Ve men yuti'îllahe we'r-resûl. Feulaike me'ellezîne en'amallahu aleyhim minennebiyîne wessiddîqîne weşşuhedâi wessalihîn ve hesune ulaike refîqa. Dibêjitin her kesek her kesek îta'a Xwedê Teala biketin û guhdariya Xwedê Teala û pêxemberê wî biketin aleyhissalatu vesselam dibêjitin feulaike me'ellezîne en'amallahu aleyhim Xwedê Teala Dê heşra wî ketin digel wan mirovan ewêd ku Xwedê Teala nî'met digel wana kirî. Kî ne ew mirov ewêd ku Xwedê Teala nî'met digel kirîn? Dibêjitin mînen nebiyîn, digel pêxembera dê bîtin. Wes-siddiqîn, digel mirovêd rastgo, weş-şuheda û digel şehîda dê bîtin, wes-salihîn, digel mirovêd çak û qencîxwaz dê heşra wî digel wana bîtin. Ve hesune ulaike refîqa. Çi hevalîniyeka xoş e. Hevalînî ji vê dê baştir hebîtin heker mirov roja qiyametê hevalîniya mirovî digel vana bîtin û mirov hevalê vana bîtin û digel wana bîtin û heşra mirovî digel wana bîtin. Bi rastî bi dest nakevîtin. Lewma di hedîseka merfû de. Ya hatî dibêjtin zelamekî rojekê wisa li dev pêxemberî rînj bû eleyhî selatû selam gote pêxemberî ey pêxemberê Xwedê wellahî ez hend heşte dikem ez wisa heşte dikem pitrî ji nefsa xwe û ji eyalê xwe û ji qewm û eşîretê xwe û bi rastî hecêkirin jî lazim e wisa bîtin mirov wextê heş Xwedê te heş pêxemberî diketin heş îslamê diketin lazim e zêdetir ji xwe û nefsa xwe û ji mal û eyalê xwe hecê biketin. Gotî bes ez çime mal, il mal jî berdewam ez hizra xwe il te dikem ey pêxemberê Xwedê Teala. Wellahî ez hez dikem berdewam ez li meclîsa te bim. Belê pa min ez evroke tirseka bo min çêbûy. Evroke min hizra xwe kir, min gotî baş e heke pêxember silavit Xwedê li ser bin mir û ço ber dilovaniya Xwedê Teala. Heker ço ber dilovaniya Xwedê Teala û ez jî mirim. Teb'an wî wextî got, Ê tirsa min ya hindê ye, wî wextî tu dê çiye gel pêxembera? Dê tu digel pêxembera bî li beheştê û ez jî ka Xwedê dizanîtin dê çime kî ve. Lewma tirsa min ew e roja qiyametê ez digel te nebim ey pêxemberê Xwedê. Îna ekser dibêjtin ev ayete hate xar, Wemen yuti'illâhe we'r-resûl feulâike me'a feulâike me'ellezîne en'amallahu aleyhim minennebiyîne we's-siddîqîne weş-şuhedâi we's-salihîn Ve hesune ulaike refîqa. Belê her kesek her kesek guhdariya Xwedê û pêxemberî biketin, her kesek yanî li dîf rêbaza pêxemberî biçîtin eleyhî selatû wesselam, her kesek heş mirovê çav biketin, heş pêxemberî biketin, heş hevalê pêxemberî biketin, heş heş hindê biketin ku dîf rêbaza wan biçîtin, dê heşra wî bêşik û bêguman delîlê vê ayetê dê digel wana hête kirin. Lewma bînerêt rêzdar da ku em çav li wana bikeyn û da ku em sehabiya û hevalêt pêxemberî eleyhî selatû wesselam bo xwe bikeyne qudwe û em yanî ewana bikeyne çavlêker bo xwe pêdiviye li ser me bi rastî yanî em vekolînekê bikeyn û em pêdiviye yanî axiftinêt sehabiya û her wisa kar û kiryarêt wana, reftarêt wana, teserûfatêt wana, hal û ehwalê wana hemiyê bizanîn. Ev e jî dê li rêka hindê bîtin ku bi rastî em vekolînê bikeyn. Em dîv biçîn. Em yanî li dîv axiftinê wana biçîn. Em sehkeynê her axiftineka wana gotî em li dev rawestîn. Kanê wana ev axiftina bo çi kiriye? Wana ev teserrufe bo çi kiriye? Wana ev reftarê he bo çi kiriye? Yanî em li dev rawestîn û hizra xwe têda bikeyn. Bi rastî lazim e seh keynê her tiştekî wana terk kirbîtinê seh keynê bo çi wana terk kiriye? Her tiştekî wana kirbîtin bo çi wana kiriye? Her tiştekî wana îqrar kirbîtin û bêdengî lê kirbîtin û her tiştekî wana nehî jê kirbîtin aha wî wextî em dê şên bêjîn em dîf rêbaza sehabiya dê çîn. Vêca em da yanî bi rastî çavlêkeriyeka baş bikin bo sehabiya û em da wana bo xwe bikeyne qudwe. Em dê vî bername inşaallahu teala dê mihawele keyn dê sehabiya dê bo hewe deyne niyasîn. Li evro heke Xwedê hez ketin bi tinê dê mihawele keyn yanî terîfa sehabiya dê bo hewe keyn û dê ser fedl û dewrê wana rawestîn. û li xelekên bêt êk êke dê li ser jiyan û mewaqifê wana inşaallah dê rawestîn. Li berahiyê evro ke bînerêt rêzdar. Da sehkeynê erê baş e sehabî kî ne? Me gelek yanî behsê sehabî kir. Me gelek yanî behsê wana kir ku giringiya fêrbûna jiyana wan. Em bizanîn erê terîfa sehabî anku hevalê pêxemberî silavet Xwedê li ser pêxemberî bin çi terîf bo heye her kesekê hebû bîtin serdemê pêxemberî erê dê ête hejmartin sehabî an jî sehabî hendek neferê taybet bûyne. Li vêrê yanî çend pênaseyek bo hevalêt pêxemberî anku bo sehabiya yê hatîne danan em dê mihawelêkeyn çunkî ma wê bername jî bi rastî kêm e dê mihawelêkeyn bi kurtî û pîçek lez dê bi ser da çîn paşî dê behsê fedlê sehabiya kin inşallah. Li berahiyê rêzdaran çend pênaseyek bo sehabiyê hatîne kirin yanî pênasa sehaba, terîfa sehabî, terîfa hevalê pêxemberî çend pênaseyekê teyn destpêkê heke em sehkeyne pênasa zimanê ereban loxet da ke wane çawa terîfa sehabî kiriye dibêjtin es-sehabetu yan es-sahabiyyu lughatan muştaqqun min es-suhbeti li hevalniyê hatiye wergirtin. Îzen her kesekê hevalniya kesekî bike çi salekê û çi saetekê û çi heyvekê û çi rojekê û çi heftiyekê li zimanê ereban de ew yanî wî dene niyasîn sahabî. Îzen her kesekê bo saetekê jî hevalniya pêxemberî kirbîtin dîv terîfa lughetî ew dê ête hisêb ku Sehabî bîtin. Belê pal def ulemayet usûlî, zanayet usûlul fiqih ew terîfeka dî bo sehabî dikin. Bêjin sehabî ew e Ebul Huseyn li kitêba Mu'temed de ew dibêjîtin huwe men talet mucalesetuhu lehu ala tariqi tebe'i lehu wel exzi anhu emma men talet biduni qasdil ittiba'i ew lem tatul kel wafidîne fela. Ebul Huseyn dibêjîtin Sehabî ew e, ew ê ku gelek yanî li dev Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam rînj bîte xarê, gelek li dev wî rînj bîtin û wî bawerî Pêxemberî hîna bîtin yanî bo hendê bîtin rînjtina wî da ku ew yanî li Pêxemberî fêr bibîtin û da ku dînî li wî wergirîtin, dibêjtin Eve dê ête hisêb sehabî. Belê heker bêjtin heker rîniştina wî ya dirêj jî bîtin bes baweriya wî pê nebû bît û bo hendê nebû bîtin da dînî li pêxemberî wergirî bêjtin eve nayête hejmartin sehabî wekî ew wefdêt ku li def melikat hatine def pêxemberî eleyhîsselatu wesselam bêjtin eve çi hisêba yanî sehabî bo wî naête kirin. Ema ulemayet hedîthê wa jî gelek terîfêt behs kirîn. Ji wana Îbn Selah ji Ebî Muzaffer Sem'anî ve diguhêstin bêjtin Eshabul hedîth anku ulemayet hedîthê bêjne her kesekî sehabî heku hedîthek ji pêxemberî rîwayet kiribîtin anku xwe peyvek jî ji pêxemberî rîwayet kiribîtin dibêjne wî sehabî. Û heta hindeka hişta berfirehtir lê kirdiye ulemayet hedîthê, bêjin her kesekî pêxember dîtbîtin, ew dê ête hijmartin sehabî çunkî menzîla pêxemberî eleyhîsselatu wesselam menzîleyeka mezin e û û ji ber qedr û rêza pêxemberî eleyhîsselatu wesselam wan her kesekî yanî pêxember dîtbît wan yê hijmartî sehabî. Belê pa Seyyidut Tabi'în Se'îd bin el-Museyyib ewî terîfeka dîtir ya heye. Dibêjtin sehabî ew e, ew ê ku li dev pêxemberî bûbîtin aleyhissalatu vesselam salekê an du sala. Anku xezayekê, şerek yan du şera digel Pêxemberî aleyhî selatû weselam pişikdarî kiribîtin, ew dê te hejmartin sehabî. Bes Bedredîn bin Cema'a kitêba Menhel berperê 117 û Tedrîb kitêba Tedrîb Rawî mucelledê duê berperê 211 dibêjtin ve hâzâ za'îfun li'ennehu yeqtezî ennehu lâ yu'ed Cerîr bin Ebdullah el-Becelî ve Waîl bin Hucr ve edrabehuma mine's-sahâbe ve lâ xilâfe ennehum sahâbe. Bêjin heke wisa bît, bêj ev axiftina axiftineka zeîf e. Çunkî heke wisa bîtin, bêjtin yê wekî Cerîr bin Ebdullah el-Becelî an jî Waîl bin Hucr ev he nabine sehabî. Çunkî ne du xezwa digel pêxemberî bûyne, ne salek du sala digel wî bûyne. Îden çawa dê ête hijmartin sehabî. Îden dibêjtin ev e çi xîlaf jî tê danîne ku ew sehabiyet pêxemberî ne aleyhî selatu weselam. Iraqî dibêjtin, bêjtin ev axiftine, Hafiz el-Iraqî dibêjtin ev axiftine Îbnul Museyyîbî nîne, çunkî îsnada wê Muhammed bin Umer el-Waqîdî ku şeyxê Îbn Se'd ye, dibêjtin ew yê di vê rîwayetê de yanî di seneda vê rîwayetê de ew jî mirovekê zeîf e. Nûke bînerêt rêzdar. Sehîhtirîn anku dirûsttirîn terîf û pênase bo sehabî çi ye? Ev ê ye. Yanî baştirîn pênase ku bo sehabî hatibî tekirin ev ê dibêjtin men leqiyen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fî heyatihî muslimen ve mate ala îslamî. Ew e ew ê ku pêxember dîtbîtin aleyhi selatu weselam yanî çûbîte dev pêxemberî geştbîte pêxemberî hişta pêxember jiyana xwe da û wî bawerî pê îna bûbîtin, bisilman bûbîtin û li ser îslamê mirbîtin. Yanî heker wî pêxember dîtbî bes pêxember mirbû bîtin hêşta nehatbî te veşartin wekî evî kabray ke Ebî Zueyb el Huzelî şair bû hat bawerî pêxemberî îna eleyhî selatû selam bo bisurman pêxember dît bes pêxember mirbû hêşta nehat bo veşartin eve nayete jimartin sehabî an meselen pêxember dîtiye di heyata xwe de bes bawerî pê neîne heta pêxember wefat kirî Çiye ber dilovaniya Xwedê piştî hengê yanî bawerî Îslamê îne ev ji nayete hesab kirin sehabî wekî ew çi dibêjine wekî peyamnêrê yê yê Qeyserê Qeyserê Romê yanî ew piştî pêxemberî wefat kirî aleyhi selatü selam şnîka hat bawerî pê îne ev jî nayete hejmartin sehabî. Îden kurtî ev e pênasa sehabî bû ew e ku bawerî geş bîte pêxemberî hêşta pêxember jiyana xwe da bawerî pê îna bît bisurman bû bîtin û ser Îslamê Mir bû bîtin. Belê bînerêt rêzdar ji ber ku dem zêdetir derfetî nadete me em berdewam bîn ser xeleka evro. Heke Xwedê Teala hez ketin xelekê dibêt zêdetir em dê li ser vê çendê rawestîn. Evro ke dê vê çendê dîmahîkî înên ku me bi tenê terîfa sehabiya kir. El xeleka bêt heke Xwedê Teala hez ketin dê li ser vê çendê rawestîn kanê erê sehabî bi tenê Bes bo mirova dête gotin an jî melaîket jî yanî sehabî ji melaîketa jî hene û ji ecina jî hene erê ew jî ew jî sehabî ne an ne yanî hevalê pêxemberî ne çunkî axiftin ser vê çendê ulema axiftin ya li ser kirî û îxtîlafek jî ya hey bi taybetî li ser melaîketa ser cinna çi îxtîlaf nîne Xwedê Teala hez ketin xeleka bêt dê vê çendê temam keyn û heker derfet hebîtin xeleka bêt Dê piçekê hendek mewaqifêt Ebû Bekirî jî bo hewêt rêzdar behs keyn. Li vêrê em dê dîmahîkê vê xelekê înîn heta xeleka bêt hîn bimînin di xêr û xweşiyê de. Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.